Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamên Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bê aleyhi salatu vesselam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpeyê rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevana, gelî xwişk û birayên hêja, Esselamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev da bi xêr hatin, ser çavan hatin, gelî temaşevana ya ehlen ve sehla. Gelî temaşevana bi xêra xwe teliya xwe li ekrana telefonê bidin. Teliya xwe li ser şaşê bixin bila xêra we bê. Gelî temaşevana. Gelî temaşevana em ê îro behsa taxûta bikin. Behsa la ilahe illallah Muhammedur Resulullah bikin. Şertê la ilahe illallah çi ye? Mana la ilahe illallah Muhammedur Resulullah çi ye? Em ê wê bêjin. Gelo avan sahabiya ê dewra Muhammed aleyhissalatu vesselam de Dema ku digotin La îlahe îllallah îşkence li wan dihate kirin. Ji bo çi yanî? Ne ji bo ti tişta me digot La îlahe îllallah ha ji bo La îlahe îllallah îşkence li wan dibû. Ê me em jî dibê La îlahe îllallah lê ji bo vê La îlahe îllallah kesek îşkence li me nake. Mesele çi ye? Yanî ha la îlahe îllallah yanî çi qewimî ez bê la îlahe îllallah çi dibê? Yanî çima li zora taxûta diçê? Çima li zora kafira diçê? Yanî kafirê wî wextî Ebû Cehil çima li ê weke Bilalê Hebeşî û Emmar û Yasir û Sumeyye û çima yanî ji bo la îlahe îllallah ma çi qewimî yanî la îlahe îllallah la îlahe îllallah çima îşkence dikir? Û pane kafirê di zemanê me de ji bo la îlahe îllallah me ceza nakin. Yani rojê milyon carî bê la îlahe îllallah tu kes pê aciz nabe û nayê îşkencel te nake û nabê tu çima wilo dibijî. Û bi ser de jî niha wela yanî bi ser de jî wê pera bidine te yê bê bê yê bê azanê bixwêne û tekbîra bide û la îlahe îllallah bêje em ê pera bidine te. Allah Allah. Ya meseleke xerîb a. Tiştekî xerîb a. Yani sahabiya digot la ilahe illallah. İşkence dixwarin. Ê me em dibê la ilahe illallah. Menfiata wê em menfiat dunyewî em dibînin. Ê naxwe meseleke heye. La ilahe illallah me û la ilahe illallah ku ew dibêjin ne yek e. Yani gotin yek a Lê wa zanîbû bi çi manayê digot. Êm em nizanin mana wê çi ya. Em ne bi mana wê em tên ser ziman, lomanê em îşkence naxwin. Mana la îlaha ez tu serokî, ez tu rêveberî, ez tu hakimekî, ez tu qanûnçêkerekî qebûl nakim. Îllallah ji Allah pê ve. Mana wê ev a. La îlaha ez tu îlaha qebûl nakim îllallah ji Allah pê ve. Yanî heqê îlahtiyê, qanûnçêkirinê, hakimiyet û rêveberîtiyê ne ji serok û mezinê dewletê û partî û orgut û filan û qral û padîşahan re ya. Ev heq yanî îlahtî ji Allah tenê ye. Ê gava te ji wa taxûta re got la îlaha, ey taxûtno ez we qebûl nakim, ey taxûtno ez qanûnê we qebûl nakim. Wê çi bikin? Wê werin te îşkence bikin. Ê Bilalê Hebeşî, Emmar û Yasir û Sumeyya wilo digotin. Hingî serokê Mekkehê ew giregirê muşrikê Mekkehê. Ku hakimiyet û yönetim û qanûnçêkirin destê xwe de qebûl dikirin. Îdî yê weke Bilalê Hebeşî wa got ku La îlaha ji wa re digot em we qebûl nakin îdî îşkence dixwarin. Em Allah tenê qebûl dikin. Ême yê niha erê bi devê xwe em dibê em misilman in lê em demokrasiya wan qebûl dikin, layîqliqa wa qebûl dikin, qanûnê wa yê beşerî qebûl dikin. Îdî loma nê re hesiz nabin. Loma nê îşkencen me nakin. Ka ji qanûnê wa re bê la Bê ez qanûnê we qebûl nakim bê ma wê bê ma wê ta îşkence kinan na. Kare kîjan dewleta dinyayê kîjan dewleta dinyayê qebûl dike got tu li ber qanûnê wê rabî. Tu kes qebûl nakî. Erê wala. Hevalê min diyat pazarcî mala te ava aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatu mala we tev de ava xwe teala xêra we qebûl kê ew emanetê me gihane destê me xwe teala xêra we jî ê bûyî ser sebeb jî û hevalê dilbirîn jî xwe teala xêra we qebûl kê wele gihane destê me hevalê min diyat pazar. Tamam. Mesela. Divê wan ji tağûtan red dûr bikevin wan red bikin. Allah Teala dê weleqed be'asna fi kulli ummetin rasulen an i'budullaha wectenibu tağûta. Muheqeq me ji her ummetekî re Di nav her ummetekê de me Resûl şiyandiya ku ew Resûl ji wan re bêje, En i'budullaha, îbadet ji Allah tenê re bikin û xwe ji taxûta dûr bikin. Naxwe ku tu îbadet ji taxûta re nekî û tu xwe ji wa dûr bikî wê taxût Qîma wa ji te re nayê wê te îşkence kin. Lê wa te got xwe ji taxûta dûr neke û tu ji wa re îtaatê û îbadet bike keyfa wa yê ji te re ê. Ha êma wilo na. Êma em çi dikin? Em taxûta red nakin. Dîsa Rabbê Alemê dibêje çi? Dibê la îkraha fiddîn qed tebeyyene ruşdu minel gey. Dibê muheqeq kotekî di dîn de nîna. Yanî tu yekî kafir bi kotek nakê misliman. Tu nikarê jê kafir re bê ya misliman bibe ya ez ê te bikuşim. Çênabê. Haka bi riza xwe misliman bû bû nebû la îkram. Qed tebeyyene ruşdu minel gey. Riya rast ji rêya xelet kufş bûya, beyan bûya, eşkere bûya. Femen yekfur bi taxûtî we yu'min billahî. Kesê ku bi taxûtî kafir bibe Yanî înkara taxûta bike û îmanê bi Allah Teala bêne, feqed istemseke bil urwetil wusqa, wî xwe bi wê qulpa saxlem, wî benê saxlem girtiye ku la infisame leha, ku qutbûn jê re nîna. Mesela şirk. Allah Teala dibê la şerîke lehu, şirîk jê re nînin. Şirîka ji min re çê nekin. Yani çawa şirîka ji min re çê nekin? Çawa şirîkê min nînin? Yani hakimiyet û yönetimê de, di qanûnçêkirinê de ti şirîkê min nînin. Ez bi tenê qanûna çê dikim. Bê çawa Di çêkirina erd û asîmana de şirîkê min nînin. Eynî wilo di qanûnçêkirinê de jî ez şirîka qebûl nakim. Bila kes xwe neke şirîkê min û ti însanekî nekine şirîkê min diqan. Êdî îro ev însanê dinyayê hemû dibê çi dibê layîqliq dibê ilmanî dibê demokrasî dibê bila hakimiyet ji milet re bê. Heqê qanûnçêkirinê didine va serokê partiya orguta û dewleta kuro ey milet tu vê partiyê tu çima tu heqê hakimiyetê tu dikê destê wî de ava te wa kire şirîkê Allah Teala. Her wextî taxût hebûne yanî îlahê sixte. Di her dewrê de, di zemanê her pêxemberî de taxût hebûn. Taxût yanî ku ji heddê xwe derbas dike. Ê ku qanûnê Allah Teala qebûl nakin û zidê qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêdikin. Di her wextî de taxût hene. Niha jî taxût hene. Yanî yê ku qanûnê Allah Teala qebûl neke, zidê qanûnê Allah Teala qanûn û nîzama çêke ew taxût e, taxût. Ew ji heddê xwe derbas kiriya, divê ku em jê re bê la. Erê Subhanallah Mece Metîn tu dibê Subhanallah Mana Subhanallah tu zanî çi ya? Mesela muşrikê Mekkeyê ji bo gotina Subhanallah îşkence li Mislimanet kirin. Mana Subhanallah maneke zaf kûr e. Yanî em Allah Teala pak didêrin, paqij didêrin ji her eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku muşrik jê re çêdikin. Yanî ewan tiştê ku kafir ji Allah re nisbet dikin, em dibê Allah Teala ji wa pak û paqij û munezzeh e. Subhan Allah. Yanî paqijî ji Allah Teala re bê. Mesela evan kafira di derheqê Allah Teala de tiştina ne layîqê wî dibêjin. Êdî em dibê Subhanallah Allah Teala ji wan eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku kafir nisbetî Allah Teala dikin Allah Teala ji wan pak û paqij ê dûrî munezzeh e. Haşa me de şirîka ji Allah re çêdikirin. Yanî digo em ê qanûna çêkin, îlahê we ez im, Rebbê we ez im. Ê ku dawa îlahtiyê bike xwe dike şirîkê Allah Teala di qanûn çêkirinê de. Êdî em dibê Subhanallah Allah Teala pak û paqij e ji şirîka. Haşa filaha digo Îsa kurê Xwedê ya. Em dibê Subhanallah. Allah Teala paqij e, zarûyê wî nînin. Muşrikê Mekkeyê digo digo melaîket keçê Xwedê ne. Em dibê Subhanallah. Allah Teala ji va tişta paqij e. Yehudiya digo Uzeyr kurê Allah Teala ye. Em dibê Subhanallah. Yanî Allah Teala jê paqij e. Haşa dibê cennet nîne, cehennem nîne, hîsab tune ye. Em em dibê Subhanallah. Dibê Allah Teala me me nizanê û me ceza nake. Em dibê Subhanallah. Yanî çi eyb û kêmayî û nuqsaniyê ku îftîra û bêbextiyê li Allah Teala dikin em ji wan re dibê çi? Em dibê Subhanallah. Yanî Allah Teala î pak û paqij e. Peymo. Kamila Şerîf. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Selamu aleyküm Seydo. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Seydo gelo melogê me jî heye melbem pirsin araya xweş derbikî. Ku dêna? Seydo Hûn ku dirêna? em ji Cizîra Botanî. Hûn Cizîra Botana? Ha. Baş ku ku dira kîjan gundî? Me got em ji Cizîra xwenî merkezî. Ha de baş ser çama. Me got me îsa malo. Seydo. Erê erê Seyid Osman. Selam aleyküm Seyda. Ve aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekat. Çawanê başî Seydayê delal. Başin yan Sami. Seyda min got ez pirsekê ji te bikim ya ev însanê ku em rehmet dikin em Ê. diçin ser ser mezelê wan terqînê dixwînin evî terqînê ji bo çi em tê xwendinê? Ya wana ew telqên tu feyda wê ji mirî re nîna. Ew telqên ne ferz e û ne sunnet e jî. Ne wisa? Ew ji mirî re tu feyda wê nîna. Ew ji wayê sax re wayê golwê de ser serê mezel in ji wan re weke şîretekê weazekê Yanî ew jî got jê fêm bikin. Heger bi kurmancî tu bixwînî wê ji xwe re şîretekê jê fêm bikin. Naxwe ji wî mirî re tu feyda wê nîne. Çimkî ew jî dêm seyda yanî min jî were bew kir hat yanî çimkî yekê ku xwedayê xwe nas nekiribe, dînê xwe nas nekiribe, kîtaba Qur'ana xwe nas nekiribe, pêxemberê xwe nas nekiribe wî saetê bi şûn de hema mele terqînê bixwîne û bêje jî. Nego yanî haşa nego li wê dirê dibê em kopya dinê de Ma însanekî ku ne misliman bê. Piştî ku mir û şûnde tu kes nikarê tiştekî jê re bike kî. Wala Seyda ya ji min re meraq min got ez pirsa wî ji te bikim. Yani meriv ne ne de xwendinê jî çê dibe Seyda ne wisa meriv ne de xwendinê. Arê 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 tu tu karê nexwînî yanî tu tu ferziyeta wê nîne tu nexwînî. Eydî milet dibê qey got em telqênê ser miriyê xwe nexwînin ka miriyê ma haşa ka wê herê cehnemê ka bê wê çi bê. Loma çimkî cara ye em bêjin li ba gund min de cara mele peyda nabe jî ya em bêjin îzna wî derketiye çê îznê ji başqe gund tên em benda mele sekin ji bo terqînê. Halbukî hayek min got yanî ew ê ku însanê ku Rebê xwe nas neke berî saetê çûn de. Karê nexwînê ema wî bişon wî bişon û kefen kin û ser mêj kin û defin kin. Ev her çar ferz in xilas. Tamam Seydayê malî ava teşekkür dikim. Mahmudê Çınar ket. Mahmud. Merhaba Seyda. Merhaba seçamen olsun. Seyda van enerjî mesela Red Bull wan wana helal Ana tu ji min pirsê bi Xwedê ewleya min wan nayê ez bi tiştê yanî çepel û genî qirê jî nav de hene. Ez bi xwe lê ewle nabim. Yanî li qolayê ewle nabim. El qolayê û fanta ez ewle nabim î û pepsî qola fanta ez ê çawa li wa ji weke mîza kera ez ê çilo li wê ewle bibim. Wala dibê tiştê necis in pîs ew ew dibê enerjî filan virra dikê çi enerjiya wê nîne. Mo nizanî çi di nav de tiştê pîs û genî nav de ne. Ez bi xwe hê min qola nebexwarî î ez ê çilo wa bexwim. Ê min qola nebexwariye. A belkî 15 sal zêdetir in min qola nebexwariye. Nêzîka 17 18 sal heye min qola nebexwariye. Anê. Pîsin pîsin genîne walla eyn bêhna bêhna mîza kera jê. Mîza kerê belkî jê paqijtir. Nebexwe. Qat'iyen wan nebexwe. Ha, qat'iyen wan nebexwe. Virrat kin haka qeweteke wahid. Êdî dibe ku em zanibin em ji bo çi çêbûne. Yanî Allah Teala ji bo çi em xuliqandina? Wezîfa me çi ye? Ya mesela tiştek mesela wezîfa vê tasê heye. Ev tas ji bo çi çêbûye? Ev tas ji bo ku tu avê tê de bixwî. Aha. Her tiştekî di dinyayê de wezîfeke wî heye. Ya ma çêdibe ku em bê wezîfe bin? Yanî Allah Teala em xuliqandina û ti gorev û wezîfe û mezîfe nedaye ber me. Tir goreva me mûcibê me nîna. Ama wilo bi serê xwe tu çê kiriye û were vê dinyayê heger şêst heftê salî bixwe vexwe weke heywana û li keyfa xwe mêzêno bi ser û dilê xwe ve û tarî tê bimirê û xilas. Ya ma mimkun e ku Allah Allah Teala ev kaînata mezin bêserûber, bêserûbinî kiriye bin xizmeta me de bi di roj û heyv û stêrk û erd û asîman û oksîjen û av û hewa heywanat û taam û fêkî û evane hemû kirine bin xizmeta me de û em jî wilo boşê li ber ser û beredayî gotiye hama bi ser û dilê xwe bin. Min ne tij we ye va min we çê kir û va min dinya kire bin xizmeta we de êdî ey ebdê min eleqa min bi we nîna. Hûn çi dikin, hûn çi nakin, ez ji we re pêxembera naşênim û ez ji we re kîtaba qanûna naşênim, hema bi ser û dilê xwe bin, li keyfa xwe mêzênin û hûn ê bimirin û xilas. Ya ma wilo çê dibe, çê nabe, ya wilo ne mimkun e ku Allah Teala em bê hikmet û bê sebeb çêkiribin. Allah Teala em çêkirine ji bo wî îbadet. Wa ma xelaqtul cinne wel inse illa liyabuduni. Rabbê alemê dibê cin û însan ne ji bo ti tiştî îlla ji bo ku ji min re îbadet bikin min wan xuliqandiya. Ê îbadet çi ya? Îbadet ne li mêj û rojî tenê ya. Îbadet tiştê ku Allah Teala di Quranê de gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Xilas. Ha ev. Pêxember aleyhîsselatu wesselam tiştê ku pêxemberan ji me re gotî bike bike, tiştê ku gotî neke neke. Aha goreva goreva me însan e ew a. Naxwe çê nabê ku em e bi ser û dilê xwe bin. Tamam. Çê nabê ku ema ser û dilê xwe bin. Îbadet ew e. Heger tu qanûnê Allah Teala tu qebûl nekî, tu qanûnê beşerî, qanûnê însanekî weke xwe tu qebûl bikê, mana wê ew e ku tu wî însanî tu dikê îlahê xwe, tu dikê Rebbê xwe û tu jê re îbadet dikî. Pêm û gey temaşewana. Divê ku em vê nakê, em vê derê baş zanibin. Adiyê kurê Hatem ew ji yekî fileh bû. Hate ba Pêxember aleyhissalatu vesselam Misliman bû. Hîdî Pêxemberê me aleyhissalatu vesselam ayeta suretê Tewbe 31ê jê re xwend got ittexezû ehbarehum ve ruhbanehum arbaben min dûnîllahî vel mesîhe ibne Meryem ve ma umîrû îllâ liya'budû îlahen wahîden. Got va filaha û Yehûdiya alimê xwe, keşayê xwe, pitrikê xwe, hamamê xwe, alimê xwe ji xwe re kirine Reb ji xeyrî Allah ew kirine Rebbê xwe. Û Îsayê kurê Meryemê jî kirine Rebbê xwe û hal û hal Wa ma umîrû îlâ liya'budû îlahen wahîden. Emrê wan hatibû kirin ku îbadet ji îlahekî tenê re yanî ji Allah tenê re bikin. Lê wan çû îbadet ji kê re kir? Îbadet ji keşayê xwe û alimê xwe ji kirine îlahê xwe ji wan re îbadet kirin. Gava pêxemberê me ev ayet ji Edî re xwend, Edî got ya Resûlê Xwedê got wele me îbadet ji wan re nekiriye got vaya got vaya ez fillah im û me ti carî me ji keşayê xwe re û alimê xwe re me îbadet nekiriye. Edî fêm kir got qey îbadet mana wilo tu herê secdê tu herê secde bibê û tu qurbana ser navê wî bigurênê û tişta jê bixwazî wî got qey îbadet ew e. Êdî Pêxember aleyhisselatu vesselam got ya Edî Wana alimê we tiştê ku di Tewrat û Încîlê de heram bûn li we helal dikirin ma we qebûl nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Ê got tiştê ku helal jî li we heram dikirin ma we qebûl nedikir? Got belê wela me qebûl dikir. Ê ha got ev îbadet e. Êdî îro em însanê dinyayê jî zehfê we herekî xwe bi va partiya girtiye. Dinyayê belkî 40 50 sed heb partiyê wan ê siyasî hene. Bingeha va dewleta û va partiya va orgûta hemû jî li ser ilmaniyê û layîqliqê ne û li ser demokrasiyê ne. Yanî dibê em qanûnê Allah Teala qebûl nakin, heqê hakimiyetê ji millet re ye, millet jî wekîla ji xwe re dirake, wan serok û mezinê partiya orgûta û dewletê serokê wa yönetim, rêveberî, qanûnçêkirin, heqîdkirine destê wa de. Bêdî wa serok û mezina çi qanûn çêkirin, Millet jî qebûl dike, ey millet naxwe mana wê ew e ku tu wa partî û martiya tu dikê îlahê xwe, tu dikê Rebbê xwe, tu ji wa re îbadet dikê ha bila heyata ji te hebe tu çi dikê? Ha min mezra bota werê. Mezra bota kewena. Silav û rêz Seyda tu çawa yî tu baş î? Ser çavan û serim. Wele Seyda min bêriya te kir min got ez bîskê têkevim weşana zindî. Ya gelî me dore tora çima wa ew ewê bê edeb û bê heya ewê deb çepelê deb genî çima wa devê wî dengê wî qut kir. Seyda dengê Mezene tê gelî temaşevana. Bisekina ez ê dîsa bêjim. Mezena ew Luqman heye navê wî Luqman mezena hate vê dirê. Mezena ewê got got em em HDP'lî ne em PKK'lî ne. Daîm xwe bi partî xwe bi kurdîtiyê digirin û rêya kurdîtiyê nadine ti kesî. Xwe ji hem mezina devê wa çepel û genî. We dît? We dît? Seyda Seyda Herin vîdyoyê wî mezenin ji ewretê jin û mêr pê ve ji kêra û xebera pê ve tiştekî dî nakin. Ê deka Kurdîstana ku li ser destê weke wî ava bibe. Siba ku avana tiştek ku keve destê wana de. Ew ê ji DAIŞ'ê xirabtir bikin. Hûn fedî nakin, hûn heya nakin. Ma keçê we, jinê we, xweyê we, xatîk û metkê we nînin. Hûn wa xeberê ji ji navê ewretê jin û mêr pê ve hûn tiştekî dî nabêjin. Hey dev çepel no, hey dev genî no. Nava Seyda wa jî ya ez pîs e genî ya. Seyda Nava ez wa jî ya karim genî ya bisekina. Bisekina. Gelî me dere dengê wa qut nekin bila bênamûsiya xwe, pîsîtiya xwe Bila derxine derva. Ha û nabin ha. Ha kengî Muslimana xeberê alimê İslamê ew xeberê pîs kirina. Ve hey ve êwe hûn daîm ha îş û karê we eve dev çepelê, dev geniyê, dev qirêj. Îşê we ji xebera wine wine nava we wilo pîs a. Nava we genî ya heta devê we re ew genîtî derbas dibe. Çepelê çepel. Fehşê çepel. Seyda tişkî bêjim. Ka bêje. Seyda îro însanek çi yaqiştirmîşî xwe bike wê ya dike tu zane. Yani îro ne îro ne karê însana ye. Yani em dibêjin Kurd û ne sadece Kurd. Yani Yahudî jî file jî min nedîtî yani min qosa însaniya rabû min rûniştim min nedîtî kesî xeberê pîş devê wan derketî. Xeber ne tişkî baş e tu zane. Yani wa xebera însanê dide aslinde eynika xwe ye yanî hundirê xwe derdixe ortê tu fêm dike yanî wextê mere pîs û çepel bi mere bêqe her kes were ye. Rast e. Erê. Herin vîdeoyê wî mêzenin. Hema yanî xebera xwe ji devê wa dernakeve. Yanî ez îro lê Ev ê gotê em em Kurd in ha dawa Kurdcîtîtiyê dikin hey. Yanî divê em Kurd in û her tim behsa HDP û PKK û filan mêvan dikin a vayê xeberê wa dev çepelê pîsê genî hûnê devê wa dibînin. Ka we dîtiye ku rojê alimekî xeberê wilo pîs dê û jinê we gotine. Hûn dê û jinê xelkê dibêjin. Ê ku ne li hesabê we bê hûn dê û jinê wa dibêjin. Hûn însan ne pîs in. Wê dî hûn behsa qedr û qîmetê azadiya jinê dikin. Ha vayê hûn her tim Hûn behsa jina dikin bi pîsîtî. Hûn hûn fedî nakin hûn behsa ewretê jin û mêr dikin ya. Ha qedrê ku hûn didine pîrekê ew hûn ev in ha. Wextê ku hûn ji İslamê dûr bin ha wê netîce ev bê. Terbiyesizê terbiyesiz. Yani nizanim insanê me nizanim ya hatine çi durumê yani heyfa insana yazığa insana îro zan seyda veya ne yani sadece savunma te dikim ez savunma her insani dikim îro tu mesela yekî komediyen tu têkevî weşana wî zindî tu kare xebera jê bide tişkî nabe yani xeber nayê gotin tê mesela ser komediyê bipeyve yekî seyda derket mesela weşana zindî tê qala tiştê dînî bike zane her kes û alana xwe dijê hatiye. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Um xêrê hatine kesê misilman ez ê pirsiyarekê ji te bikim xalo a nexta insan nixta dimiriş bo çi ser mêj dikin nixta li pêşiya li pêşiya mêjê de li pêşiya xwe Wala vêga zanê sebebê wê çi ya ez nizanim lê ferz e ku misliman gava bimrê em evê sax mecbûra em wî bişon kefen bikin ser mêj bikin û wî defin bikin ev wezîfa me ya Got em li ser mêj nekin jî tu guneh ji wî re nîne, ji wî mirî re guneh nîne. Em wî neşon jî, kefen jî nekin, guneh ji wî re nîne, kêmayî jî li wî nabe, guneh ji me saxa re heye. Eywa, sinet sinet tê heye. Na ferz a, ew li mêjkirin ferz a. Eywa. De baş e, spas ez memnûn im. Ji te razî bî. Haydi. Selamun aleyküm. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Canê tu baş î Seyda? Ben başım can sabi Xwedê ji te ciwan başım hedin. Rabbil Alemin ji te jî razî be inşallah. Rabbil Alemin cihê te bike cennet inşallah. Xwedê ji te razî be. Rabbil Alemin te ser serê me kêm neke. Mesela Meryem got piçekî te fedî kiribane ji pîrekîtiya xwe got tu pîrekî. Mesela Meryem xanim. Mesela dayika te û bavê te Musliman in navê Meryemê li te danîn. Meryem dayika Îsa pêxember pîrekeke pak û paqiş, fêtok, şermokî bi heya bi namûs bû. Allah Teala kurek dayê de Meryem da Meryemê bê bav. Pîrekeke paqij bû, temîz bû. Mezin a. Diya te û bavê te musliman bûn heta ku navê Meryemê li te danîn. Lê vayê tu ne weke navê xwe bi edeb û heya yî. Mezin a ku heya fêtî ser dihava te xwe rût û tazî nedikir, te xwe ji zilama re reklam nedikir û ev xebera pîs ji devê te dernediket. Yaw pîrekek çawa va xebera bike? Wêne ew zilamê pîs ê genî, ew pî zilamê genî hama dêhna xwe bidiyê. Ew insanê pîsê genî. Kaniyana tu ji bo Xwedê ki Seyda vanana hatî weşana zindî çi? Yanî kes pirsekê naka sif xebera û gotina dike yazix ji însana re ya. Seyda tu dev ji tu dev ji vana birde Seyda. Tu na na tu ya ma kaş te çawa bêjim tamam. Bisekine ka ez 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 vîdeoyê wa şerê bikim. Seyda zê tişkî te bêjim sadece zê tişkî te bêjim. Tu an dibê çi? Dibê mejiyakî na dibê zikekî têr mejiyakî vala têr nake. Dibê mejiyakî têr zikekî vala kare têr bike. Îja wextê mejî tune be tu fêm dike yanî heta sibê jî tu çi ji însan hebû boş e. Belê na dixwazim şanî derdê min ne ji wa însanan re ez bêjim. Ez temaşevanan re pîsîtiya wa ez pîsîtiya wa îsbat bikim. Eleqa min ne bi wa ye. Ya îsbatkirin va ne karê te û yê min e boş ver yanî zan çawa boş e. Bila bibînin vayê got dawa yanî kurdîtiyê dikin. Erê. Belê kerem kin. Yani yani Welat weşana zindî de me. Wala hazê weşanê de me. Seyda ev Lokman Dolu 47 dibê biraka mijî tê xêyayînê qey ew jî hevalê wê hinek pirsaş te bike. Lokman Dolu 47 dibê herhalde hinek Ew Lokman dev çapalekî dev geniya genî moderatora dengê wî qut nekin wî nabêjin. Însanekî fehş, çapal. Însanekî devçapalê devgenî, ji ewretê jin û mêr ji kêra pê ve tiştekî din nizane. Yanî ew ê wilo Kurdistanê ava bike. Yanî Kurdistan wê bi xebera ava bibe ne wilo? Yanî wê Kurdistanê ava ke. Rêya Kurdîtiyê nadê ti kesî. Kurdistan tişkî muqabil. Çi qayê ku samîmî a wiha goya xwe xwe ku belkî mîtê dewletê jî ha wayê wilo min hûn nizanê. Wellahî belkî mît in jî. Belkî vanê wilo go wilo dikin, a vana belkî mîtê dewletê na deqene însana têxne têxne tuzaqê de. Mo nizanê her tişt wa dibê. Însana pîsê çepal in. Seyda ez ê pirsekê ji te sewal bikim. Ev bavê me Adem û dayika me Hewa çend zarokê wan çêbûye? Çi? Bavê me Adem û dayika me Hewa çend zarokê wan çêbûye? Te dî qala çend heb çêbûye ji me re nenasim in. Em nizanin. Ji me re negotiya. Çawa yanî? Em ne mecbûr in zanibin. Ya hezar salî dinyayê maya. Bê çiqa zarok çêbûn em nizanin. Te fêm nekir hinek qala zaroyê mîna. Hinek hinek qala çel zilama dike û çel heb qîza dike. Yanî tişkî we re heyî tune ye. Nizanim nizanim. Di kitêba yaz nake. Ê? Di kitêba yaz nake nanivîsîne. No no yaz nake. Ne Kur'an ne sünnet. He. Wa wa hevalê Ez eyb dikim amezena ez eyb dikim vîdeoyê wî şanî û hengê xeberê çepal dibêje ew Luqman însanekî dev çepal dev pîsê dev genî Ez ez eyb dikim ana vîdyoa wî şanî we bikim ji bo ku pîrek jî li vê dê li me guhdarî dikin xeberê wilo pîs dibêje ez fedî dikim îmana min heya û fêtiya min musade nake ku ez ez ana wa dengê wî xeberê pîs şanî we bikim. Laneta Allah Teala li serê we bê. Hey Allah Teala bela xwe bide ê weke wa. Avana Avana rêya kurdîtiyê nadine ti kesî. Xwe ji hemû kesî kurd bêhtir dihezmin û virra dikin. Belkî van însanê wilo mîtê dewletê ne jî li wa ewle nebin. Ji wa ewle nebin ha belkî kurdê ma ka bisekine lo. Ka misade bikim. Tamam Seyda. Misade bikim. Ha ka misade bikim. Belkî hinek kurd yê heqîqî kurd hene dilê wa îsaf e temîz e yê ji wayê wilo bawer bikin yê ji wayê wilo wê bawer bikin yê bê qey rast in û belkî mîtê dewletê ne wa dikişêne tuzaqê ha xwe bi kurdîtî û xwe bi HDP û MP filan bêvan dine nîşandan û ê di kilamê kurdîtiyê wê bêjin û di bê pêçikê xwe hejênin û wê filan bêvan kin û belkî Hewl û însana tesbît dikin mo nizanê belkî avane hevalê dewletê ne. Hîç mo nizanê. Li wayê wila wile nebin. Golo dev çapalê dev genîna. Seyda Belê ev kerem hevalê sibê nemezêne min gotina te min şikand. Estağfurullah Seyda estağfurullah. Ev hevalê Ferat Muhammed e, Ali Muhammed dizan dibê çi. Dedî miqala e, a, bavê me Adem kiriya. Ey dibê ma e, cin yanî êj me çêtir. Dibê ma ew jî wî zemanî e, nehatibû veşartin. Herê Seyda. Nizanim. Ey. Tamam cin çawa çêbûye ez wê te dibêjim ha. Yan dibê Cin- bavê me ha, ha. Te dibê çel heb Yo. zarokê bavê me Adem hebûya. Çel heb Ya piyekî nizan ya dev ji wê berde ya pey wê nekeva. Me ne çi zemanê bavê me Adem a. Ew ne lazim e ji îmana me re ne tiştekî zêde dike ne kêm dike. Tu zanibê tu li îmana te zêde nabê û tu nizanibê jî tu ji îmana te kêm nabê. Tiştê ku Ey ma Quran û sunnetê. Ey tamam Tişta Seyda ku zê tiştî Quranê te ji me re gotiya bisekina. Deqa gezê tiştî Tişta te deqa gezê. Were deka bisekine lo. Usulê ne ne Were deqa deka gezê bisekine lo. tiştî te Ya ne Ey ma deqekê tu deqekê bisekina. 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 Tamam. Ya zarokê bavê me Adem çend heb hebin ji me re ne lazim. Tu dixwazê bê hezar heb hebû, tu dixwazê bê yek bû, tu dixwazê bê milyonek bû, ew ne muhîm e. Tu zanibê û tu nizanibê tiştekî ne ji îmana te kêm dike û ne ji îmana te zêde dike. Bê Allah Teala di Quranê de çi emr û ferman daye ber me. Pêxember Pêxemberê Îslamê çi ji me re gotiye wê zanime bes e. Quranê de dibê Ay çi zamanê bavê me Adem nekeva. Ay Ji tamam Muhammed tamam û vir de zanime bes e. Tiştê ku Tamam. Quranê gotî erê. Tamam ez dê gora Quranê bê wî wehya ewilî hate. Ma ne dibê oxu oxu kî o senî bî tane qand pihtisindan oluşturmuştur. Xwedê Teala ma nabêje geçmişa xwe her tiştê xwe zanibin. İnsan çawa çêbûyê araştirmîş tiştê ku bikin ne gotî zanibin. bisekine lo. Tiştê ku Ma bixwîne. wehya ewilî ne were bû. Kuro wehya got ji pêxemberê me re erê tamam got bixwîne. Ê tamam kerem ke Quranê Ay bixwîne. deqa Ke te deqa Quran xwendiya. Ya deqa te Quran erê erê. xwendiya. E ma ça Te min mana Quran Quranê nexwendiye? tu zanê. Erê Ya erê tu îja mana çi tiştî Quranê te bêmî? tu mana Quranê zanê nizanê. Ya ka xatirê te ez nikarim te re mücadele bikim lo. Mana Quranê zanê na bixwîne ka ewil Quranê bixwîne. Ka ewil heyata pêxember bixwîne. Hê te pêxemberê xwe nas nekiriye. Te sahabiyê wî nas nekirine. Ka hele siyera pêxember bixwîne. Ayet û hedîsa bixwîne. Peyre zemanê Adem bixwîne. Tiştê ku Xwedê Teala derheqê Adem de bê çiqa bîlgî daye me. Wa zanibe di Quranê de derheqê Adem de çiqa bîlgî heye. Wa tişta zanibe bes e. Zarweyê Adem çend bûn û nizam çend kur bûn, çeken çi bûn, kurê wî çend salî bû, çend sal emir kirine. Ya ew ne muhîm e ya pey va tişta nekeve lo. Di Quranê de negotiye. Tiştê got Quranê de negotibe pey nekeve. Tu zanibê çi ya û tu nizanibê çi ya. Ka tiştê ku İslamê gotî zanime bes e. Gelî temaşevana Xwedê ez newêrim wa vîdeoyê wî şanê we bikim hengî însanekî çepelê geniya. Gotinê wî çepel yani ez eyb dikim. Li vê dê nîşanê we bikim. De bisekine. Ez ê vê nîşan dim. Li qusura min efû bikin. Li qusurê nemêzênin. Gelî temaşîvana. Ew ê dev çepelê devgenî. Kaydî bê ûnê çi kurdîtî ava bikin. Li ser Kaydî li ser destê vayê halo wê çi Kurdistan. Herî mezin ew e ku hûn dikin. Du êvarî ez Hûn bêbextî û îftîrayê li Allah Teala. Mela Abdullah, Lokman Dolu kuna te ne, kafir kuna te nin, Ezidî kuna te nin, Yahudî kuna te nin, Ermenî kuna te nin, Misliman kuna te nin. Ketibî TikTokê dînê milet, irqê milet eleştirmiş ji ket kuna te ne, ji te maye. Te here meletiya xwe bike, mele ker di kuna te ne. Ha xebera wa ev a. Meze Luqman û hevalê lo. Luqman eviya onay dike di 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 sayfa xwe de. Ew ê devgenî yekî weke xwe yî devgenî. Dêna xwe bide çend hebê gowilo goya xwe PKK, HDP dine nîşandan, xwe Kurd didine nîşandan. Mezena hemû xeberê wa herin mêzênin hemû yanî vanê wilo yek nemira. Devê wa çepelê genî. Dekayî devê çilo. Deyî Kurdistana ku ser destê va ava bê. Loma Kurdistan ava nabê ha. Ha ji bo ku Kurdistan li ser pişta ê haloyê goya. Ewana xwe Kurd hesibênin wê xwe kine pêş da. Ha diroyê vayê halo da êdî Kurdistan ava nabê. Tamam. Êdî wê çawa êdî wê wê millet li pey wa herê. Ha hûn nabin hûn ji DAIŞ'ê xirabtir in. Hûn ji DAIŞ'ê xirabtir in. Va hê tiştek neketiye destê we de mezina hûn dê û jinê xelkê dibêjin. Ka êdî got tiştek bikeve destê we de hûn ê çi bikin. Ha. Ha mezina yekî dî jî hevalê hûn mezina pîs pîsa nas dikin. Mezina mezina pîs pîsa nas dikin. Ha mezina ê got hevaltiya wî dikin mezina çiqa hena. Yani gote dê û jinê xelkê gotî dîtê Kurdistanê avakê pîsê çepal. Geniyê genî. Xwedê niha kanim ez kanim ez şikayeta wa bikim li ser mêzina şikere şikere navê min dibêjin û xeberê pîs bi min dikin. Ez kanim her wa bidime mehkemê lê ez wa hewalê Allah Teala dikim bila Allah Teala bela xwe bidê wana. Laneta Allah Teala li ser wa wê. Ê min ez ê nifira bikim û xilas. Ez ji nifira pê va ziwa xeberê genî û çepal ez nabêjim. Ez xebera nakim. Ez got ez jî weke wayî bêedeb bama, ez jî weke wayî terbiyesiz bama min jî min ê eynî xeberê wa li wa vegerand bana. Ya min çi ji we re got? Hûn jî eynî gotinan min vegerênin. Min got rêya we pûç e. Hûn jî bê riya tu jî tu ji min re bê riya te pûç e. Wilo bêje. Min got hûn ê hene cehenemê tu jî ji min re bê na wela tu ê çê cehenemê. Min çi gotin ji te re got tu jî gotina min li min vegerêne. Gotina min wekî dî pûç derxe çima min xebera dikin. Xeber ava ha ti delîl destê we de nînin. Însanê got delîl destê wî de tune bê. Însanê got ne heqlî bê. Êdî destê wî de dimênê weke zaroka xebera bike. Tedî mesela zarok yekî mezin werê li tiştê li îstok meîstokê wî xira bike jê bistênê evê zarok nikare bûyê mezin. Evê zarok baz dide êdî xebera dike. Ê mezin xebera nake. Mîsal, yekî mezin her telefona wî jê bistêne, ew ê mezin xebera nake, wê werê telefona xwe ji te bistêne û xilas. Lê yekî zarok oyuncaqa wî, xarê wî, oyuncaq destê wî de ye. Ji destê wî oyuncaqê wî derxe bişkêne, ê ew ê zaroka nikare bi te, êdî wê baz bide û xebera bi te bike. Evana jî wilo ne, xebera. Ya û heke delîlek destê we de heye, werin gotinê me pûç derxe. Gotinê me pûç derxe. Bê min çi ji te re gotî jî eynî gotinê ji min re bêje. Çima hûn xebera dikin? He. Pîsê dev çepal. Gotina herî mezin ew e ku hûn dikin. Hûn bêbextî û îftîrayê li Allah Teala. Mela Evdila, Lokman Dolu Kuna te ne. Mela em behsa Lokman dike û Lokman jî Lokman jî wî aniye vîdyoa xwe duet pê re kiriye. Mezeno pîsê çepelê genî. Ay lanet Allah Teala li ser we bê. Ezîdî qûna te nin, Yahûdî qûna te nin, Ermenî qûna te nin. Hê tiştê dî jî xirabtir hene ez fedî dikim. Ji bo ku ev ser şexsê min bû min anî. A mezena bêedebeke terbiyesizeke dî jî mezena navê wê navê mislimana ye ya tu fedî nakî Meryem xanim. Meryem terbiyesiz. He. Heyfa wî navê Meryemê dayika Îsa pêxember got li te ya. Terbiyesiza terbiyesize bêedeba bêheya. Tu fedî nakî, tu çêra dikî. Here li çepala çepal tu jî. Me got ez ez jî weke te terbiyesiz bama, min jî min ê eynî xeber li te vegerand bana. Lê navê te navê Misliman e, Meryem dayika Îsa pêxember a. Pîrekeke pak û paqij bi namûs bû. Ez nikarim Wa xebela te vegerênim. Wala pîsê pîs in. Ka Seyda ji me re qemera şandiye. Min li qisirê nemizêne Seyda. Seydan kamera şan çênebû. İnsanlar da çapal, genî. Nava wa jî wilo pîs e. Mesela ji wan ez bê wine pîs in. Tu jî eynî gotinên min vegerêne. Ez bê wine dev çapal im. Tu jî bê wela tu dev çapalî. Bê min çi gotin got hûn jî eynî gotina min min vegerêne. Çi ew gotinê got min ne gotine hûn dibêjin. Min ne li hesabê we xeber da. Min behsa îlahê wey sixte û Rebbê wey sixte û partiyê wey siyasî min kir. Êdî hûn ê dê û jinê xebera hûn ê bikin. Hûn fedî nakin. Piçekî xatirê jinê qîmetê pîreka li cem hevan wê ji keça xwe fedî kiribana. Wê ji jina xwe, xaltîka xwe, metka xwe, xweha xwe û dayika xwe wê fedî. Hûn ji wa fedî nakin. Hûn eyb nakin hûn wa xebera hûn dibêjin. Terbiyesizê terbiyesiz. Ez ê ji terbiyesiza re bêjim terbiyesiz. Lê ez eynî gotinên li wana vegerêm. Lanet Allah Teala li ser wî. Seyda qemera dîsa şiyandî em qebûl bikin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda ser çavana. Serçavneyê Şêx Xwedê Teala ji we razî be. Hûn tev de baş in înşallah Seyda. Baş bin Seyda Xwedê ji we razî be. Hûn jî baş bin rehet bin înşallah. Wallah elhamdulillah. Xwedê Seyda hema em çawa bikin, em ê sabir bikin. Belê, Û Xwedê belê Teala Seyda me eynî tev de wilo. hîdayet û şifa bikin. Ew ne zararê li xwe dikin. Belê Seyda. Xwedê Teala wan hîdayet bike. Lê feqet ricake min Seyda ez xulam Vê derê mesela tedî li her qewmî de çawa munafiqê wan henin, tedî munafiq nîfaq ne ku sadece xasê îmanê bi tenê be ye, di nava nava ehlê kufrê bi xwe de jî munafiqê wan henin, evan însanê ku li ser navê kurdîtiyê wiha xeber didin, xeberdanê gemar û qirêj dikin, mirov dibêje qey sankî kurd tewsanin, newsanin, ewana însanê edebsiz in, yanî eleqa kurbe pê tune ye we eleqa herhangî partîkê pê tune, ez di wê qenaetê de me, ewana sanke dixwazin hinekî partiya eybdar bikin, însana eybdar bikin, wiha xeber didin, Yani Xwedê Teala wan îslah bike ji ber wî qasî yani Êdî Seyda yê ku ne weke wa bê dibê êdî wa dikine xayîn wa dikine dibê hûn hûn neyar in hûn neyarê me ne wa wa dikine dibê hûn hevalê dewletê ne yanî xwe tenê Kurd dihesibênin û xeberê pîs dikin gote ne li hesabê wa xeber da êdî te dikine neyarê Kurda. Seyda şuwa rast e şuwa ewana wisa çêdikin ewana wisa çêdikin hanî demekî temamê Kurda ev in qene laf werin wan qene xeber ji wan re bên gotinê ewana jî belkî siyasetekî wan wisa çêdikin û belewkî ne wisa bê jî ew şexsiyetan ew qirêjiya ku dike şexsiyeta wan re ye. Bawer ke zerre qeder însaniyet bi wan re hebûya, heya û edeb bi wan re hebûya û bi Xwedê nikarîne wan tişta bêjin. Lê demekî ku devê wan musaîdê ji wê îşî re, ewana ehlê qirêjin in, El xebîsatu lil xebîsîne min wisa bêjin, însanê qirêj îllah îşê qirêj dike, nikare îşê qenc bike û ji ber wî qasî şiwa we jî emir kir bila hewaleyê Xwedê bin û Xwedê Teala şo hûn zehf çêtir zanin. Gava ku Hezretê Ebûbekir huzûra Pêxember aleyhî selatû weselam rûniştî, tedî yekî ziman avête Hezretê Ebûbekir. Ziman avête, avête, avête heta wextkî Hezretê Ebûbekir êdî hew karî xwe rabû bersifa wî da. Gava bersiv da Pêxember aleyhî selatû weselam ji wê rabû ço. Got Hezretê Ebûbekir radiyallahu anhu pê hesiya ku xeta kir. Got ya Resûlallah qey min xeta kir? Goya ku heta ku evî însanî ji te re xirabî digot, ez şahid ji bonî Xwedê meleketek li vê bar min rûniştî bû, bersifa wî dida. Ve ewî çi digot, meleket lê vedigerin bêduayî lê dikir. Lê gava ku te re bû bersiv te ew meleket ji dewrê derket çunkî şeytan hat ku heta te xeber da cihê şeytan li wê hebe cihê min li wê tune. Bêje bila ew ji xwe re bêjin tembûra xwe ew ji xwe re lê bidin bila ew seh bikin. Çiqas xeberdanekî ku gotin bila guhê wan seh bikê wê dengê min ji zaf delal seh bike me hewqa rica hêvî me got birêne ya em insan in berê hema her çi bî jî vêga em insan in em bi hev û dû re bi ser delalî muamele bikin ev dunya têra me teba heye dilê dirî nexî ê devê pîs e û xirabî dike ya me em ê çi pê bikin hema bila bêje heta keyfa wî tê ye eynen em vê kerîmê wiha dibêjin çawa em ê kir em nikarin kerîmê xirab ji wan re bêjin dînê me misade nekiriye û zimanê me jî elhemdulillah zimanê zikrê ye zimanê bîranîna Xwedê ye û ela bi zikrîllahî tatmainnul qulub hişar bin bi zikrê Xwedê qelbê însanê mutmaîn dibe sed eniz wela ji min zêde yani vê nesîhetê haşa ne ji we re dikin ema vê derê me got hem hûn hem hem estağfirullah hem hûn vê derê îstirahet bikin hem de jî hevalê me li vê derê belkî înşallah faydekî gihaşt heviya çiqas em ê pê muferreh û keyfxweş bibin tevî Xwedê Teala Azze ve Celle ji min zêde dibe ela bi zikrîllahî tatmainnul qulub ela dîqat hişar bin hey hê hişar bin Bi zikirê Xwedê Teala, bi zikirê Allah Teala qelbê însanî disekinê. Ez nizanim min carek dî gotibû negotibû. Birê ev legratora ku em datînin ser ceryanê ji bonî ku malê me xira nekê, cihazê me xira nekê. Gava yüksek gerîlîm hat, ceryana zêde zor hat ji 220 volta zêdetir werê bo zorabê me ne çamaşir û nizam çîn û filan û bêhvan û firax şonin, cil şonin tev dişewtin. Eger ku hindiktirî 220 ê werê naşxulînê Ji ber xatirê ku sabit ceryana me 220 volta de bisekine û em wî regletor güç kaynaxî datînin serî, vêca ku qelbê însanî jî, qelbê însanî ew xwîna wî zêde radibê tansiyona jor, tansiyona xarê, gava tansiyona însanî rabû êdî weka dîna lê tê nizanê çi dibêjê, lê ku gava ku zikrê Xwedê bikê, ku gava zikrê Xwedê kir weka wê regletora em datînin ser ceryanê, ceryanê 220 volta de sabît dihêlê, ew însanê ku dewamlî zikrê Xwedê dikin, Quranê dixwînin, qencê hebû re tewsiye dikin, ew xwîna wan jî tansiyona wan a jorê jî ya jêrê jî sabit dimîne. Vêca êdî ku Xwedê Teala ku vê neyxiste nesibê her kesê gerek e em bixwazin, em tobe bikin, îstixfar bikin, em bêjin Ya Rebbî tu min muhafeze bikî, tu destê min ji xerabî muhafeze bikî, Ya Rebbî tu devê min ji xerabî biparêzî, Ya Rebbî tu çavê min ji xerabî biparêzî, Ya Rebbî tu min û aîla min, malbata min, dostê min, cîranê min, heta ummeta Muhammed aleyhîsselam, heta temamê însana Te ji wan xerabiya biparêzî, em wiha dua bikin heta Rabbê Îzzetê li me were rehmê. Ê bije ku ev însan ku ji Xwedê Teala qenciyê nexwaze, sêda mecbûr e xerabî bike. Te dî we bi xwe jî emir kir, misilman nikare tiştî xerab bêje. Te ku bi mal nemiye, dî we Xwedê ji we standiye. Xwedê daye we, ewqa qeder mal daye we, qedir daye we, can daye we, ruh daye we, werhasilê û vê dinya hanê fira daye we, çi re qey têra we nake, hûn çi re devê xwe pîs dikin, hûn çira xwe rezîl dikin, hûn çira xwe birin ev e ku normal de hûn nava cibatkî de bin, cihê we li wê cibatê tune ye. Ê hema hûn ketine vê derê xwe ro xwe ro xwe ro xeberdanê beride ê dibêjin eyb e, şerm e. Kêrî însan e nayê. Ez vê jî eger ya hûn neyarê kurdan in, hûn ne kurd in. Eûzubîllah, eûzubîllah en tekûnû minel ekrad. Ez xwe dispêrim Xwedê ku hûn ji kurd e bin. Kurd ne wisa edebsiz in. Wellahî gava ku Zeman em ne ku haşa vê derê erqçîtî dikin, kesînlikle ew ê ku gotiye la îlahe îllallah ew tev kîjan erqê dibe bila bibe em birayê hevûdûn in lê wellahî ku tu diçî bar însanê tirk jî gava tu xeber didî ku hatine arê şerqê û hatine nava kurda ewilê bi girî hatine gotin em çûne nava wela em çûne teror û nizam çî wê me bikujin gava çend salkê mane vê derê qedr û qîmet dîtine û filan kirine û tayîna wan ji vê derê derketê giriyane. Giriyane, gotine ya bavan çiqan însanê qenc bû me çiqas qeder, me çiqa qeder heqaret van kiriye, me çiqas qeder me ez bi xwe şahid ji bonî Xwedê û ev özel özel herekatiyek hebû tedî ew Tansu Çîller derê xistbû profesyonel komando belkî tê bîra we teva wellahî em dikanê rûniştî mêrik hat Got ji bonî Xwedê Teala, ji bonî Xwedê Teala got hûn heqê xwe li me helal bikin. Got gava em ji memleketê xwe hatin got wellahî ez hemal bûm, got min êxistin profesyonel komando, got me şandine alê Şirnex û Silopî wan dera, got gotin wê derê tev kafir in. Got hema we kî dît hûn dikarin bikujin, ew filan in, ewna teror in, nizanim çî in, wiha gotin. Got em jî çon, got me jî got wellahî tam cîhad e, hema em kî ku derê bikujin ji me re kar e, ez şahid ji bonî Xwedê de bi wî însanî birê Tirk e jî ha. Îca paşê ku got me şivankî girt, got wellahî me niyet bû em bikujin, got me ewilê haşa huzûra cebaetê ev ê ku ser devê xwe pîs dikin em bi devê wan dibêjin. Got got me rabû li heyayê wî rênî wê sunetkirî ye. Got hema me xwe da alîkî got ji wê rojê got me jê pirsî, îca melûm e tevî Alê me alê me vê dirê Kurdistanê mintiqa Kurda tevî zêde minare tune ne vê paşê re çêbûn îca ku li gunda minare tune bûn digotin wala rast e şiwa ku minare tune dengê van jî ne nexwe filan e nexwe heqê wan kuştine got me gava wî şivanê dît me got em ê ewretê wî jêkin yani em nizam her halde hevalê me tev zanin ewret çê ne wisa heyayê wî em ê qamûşê wî jêkin Em ê qamûşê wî jêkin, got me got em ê di wir de dest pê bikin. Gava me lê rênî wê sunetkiriye, got me jê pirsî, qêrîn jî çû. Ya got çawa na? Got wela ez pênc wext mêjê xwe dikim, em misilman in, diya min misilman e. Ya got ca me got me tehqîqat kir, me lêkolîn kir, wela heqîqeten ku rût hev misilman in, yê ku ji rê derketî em in. Sond xwar got hûn ji bonê Xwedê şahid, got ez dev ji vê xizmetê berdidim, ez vê kadroyê naxwazim, em van peran naxwazim, Ez ê herim hemaltiya xwe bikim, ew hemaltiya min sefqa ji wî çêtir e. Bice seyda însanê ku li vê dê ev ê ku li ser navê dîn tedî xebera dikin ku mirov ji wela dîn û heye, ser navê kurdîtiyê van xirabiyê dikin ji wela kurd û heye, ew xirabî ya şexsê wan e. Ew tu wextî û ev ê dî girê nade Xwedê Teala wan îslah bike, ew ew bibecin jî, ew biteqin jî Em devê xwe weka wan pîs nakin, Xwedê Teala muhafeza bike, em nikarin Xwedê me teva sitar bike, em nikarin devê xwe pîs bikin, wela ku heta ji me bê em ê qencî bikin, weka alimekî Seyd Ernabî nizanim dibêje li ber behrê ku rênî ye kêvjal, şewlo, dûpişk, ez dibêjim qey her kes jî dibêje dûpişk, eqreb, ku dirênê destê xwe tavêje avê de ku wî derixê ew eqreb Pê ve dide, gava ku pê dide xwîn destê wî tê. Carek dinê desta wî jî dîsa û pê ve dide carek dinê miletê wê dê ya dibêje xêr e tu vê heywanê qencî lê dikî divê ew jî bi destê te ve bide. Divê Xwedê Teala fitrata wisa çêkiriye ew ya jehriyê berde. Lê Xwedê Teala fitrata min jî çêkiriye ku ez qenciyê bikim qarşê neqencî ez nikarim neqencî bikim. Ez ji bonî fitrata wî ev fitrata xwe degîş nakim. Ez ji bonî exlaqê wî exlaqê xwe degîş nakim. Vêca ev ê ku hûn wan xeberdanê qirêj dibêjin bizanbin Xwedê ku hûn ser vî exlaqî bin, Xwedê ne hûn dibin misilmanekî qenc, hûn ne dibin kurdekî qenc, hûn ne dibin însanekî qenc. Vêca ya qenc ew e hûn dem ji wan exlaqê qirêj berdin, em birayê hebûdû bin, em bi hebûdû re bi dinya têra me teva dike, ez başe jî tiştek zênî nabêjim û Xwedê Teala me tev de hîn îslah bike û seyda wela em vê dibêjin êdî em zêde jî serê we neêşînin û çu em her roj mesela îro em naxwazin weşana seyda tişta wî vegî bikin biguherînin ya yek tê derkeve em kêfxweş dibin ku seyda ji me re nasihat bike xeber bide em kêfxweş dibin. Xwedê Teala seyda Xwedê ji we razî bê tedî qey wefa dîtiye Pêxember aleyhî salatu weselam nabêje ifteraqet benû İsrail ala selasi firq ve seteftariqu ummeti ala selasin ve seb'ine firqete nasa ye. Wê bibin 73 parçe wê ew 73 parçe 72 wî ji cehennemê re bişxurin wê yek tenê ew ku ez û sehabê min em serî ew ehlê cennetê nin. Îro seyda tu dirênî ser navê bi înwana İslamê bi edresa İslamê bi navê İslamê hewqa qeder İslamê darbe lê dane hewqa xirabî li misilmane kirine ev ê ku dawa İslamê dikin wextê em li heyata wan dirênin seyda dewamlî misilmane kuştine dewamlî bere xwe li misilmane dane dewamlî bere xwe li dînê Xwedê dane rojkî tenê birê em dîsa nabêjin bila herin Yehûdiya bikujin bila Xiristiyana bikujin kuro madem heta hûn bere xwe li misilmane didin Herin wê derê bi milyona kafir henin nesîhetê li wan bikin û exlaqê îslamê ji wan re bêjin, wan nekujin, exlaqê îslamê ji wan re bêjin û hûn nikarin wan zorê bixin misilman eger ku bi ra hûn dawa dînê Xwedê dikin. Lê na ew ê serokê we yan Yehûdî ye ya Xiristiyan e ya ka çi ye û we dixapîne we berdeste çavê misilman e Û yek tê dibêje wela mela kafir in, yek tê dibêje wela nizam sofî kafir in, yê nizam yê dibêje nizam çi ye? Hûn nefsa ye, hûn heqaretê li Îslamê dikin. Musulmantî ne weke we ye, Quranê tu nê qebûl dikî, kuro tu Quranê jê fam nakî. Wellahî ayet dixwînê, ayet dixwîne, ayeta wî xelet e, nizanê ayetê bixwînê. Kurê babê min, ku te herî eczanê, te herî saydeliyê, dermanxanê, tu wê derê hema tir kitabkî birînî tu dikarî û wan îlacê ji hev re biqetînî ev îlacê çi ye, çi ye, çi ye. Ancak ê ku wî xwendî, ku wan îlaca xwendî, eğîtîma wî dîtî û ew jê fam dike ew ne îşê te, temam te ji xwe re çor lêkolîn Qur'anê kir ji bo bielmî tu ji bêjî ez ê herim pê herbê misilmana re bikim tê tê de bixeniqî tu bikevî behrikî mezin bê gemî bê bê qayîk tu bikevî tê de tê bixeniqî wê umrê te çiqa qeder dirêj bê tu ji Qur'anê fam nekî tu mêj nekî tu rojî nagirî belkî tu înkara Xwedê dikî tu bijî ez ateîst im tu radûyî bi Qur'ana misilmana misilmana re herbê dikî kuro newsa ye pêxemberê misilmana heye pêxemberê misilmana ji te û ji min û ji zurriyeta me tevê Çêtir ji Quranê fam kiriye, ewî Quran ji me re tevî şîrove kiriye, tiştekî serîgirtî nehiştiye. Çawa tu dibêjî tenê Quran, tenê Quran? Tu tenê Quranê nikarî herî cîkî. Abicê ji wî qasî ewana jî di wir de zararê didin misilmana, ev ê li vê derê jî zararê didin insanê qenc, belkî didine miletê xwe, didine me, didine temamê insana. Ev yek tiştekî xelet e û Xwedê Teala me wan tev de hîdayet û îslah bike înşallah. Seyda bila bes bim heqa dirêj nekin. Hêviya dua dikin carek din înşallah kitaba me li vir bê an di qesîdê wala belkî ne sêde ser û bin bin ez ê yê Seyde Seyd Elî Findikî wextkî dîwanayî bar me hebû winda winda bûye ez bibînim ez ê arada bîr carna em ê qesîdê wî jî bêjin bila keyfa Seyde jî xweş bibe yê hevalê me jî xweş bibin. Feqet di di sê perdik ew je tam nizanim eger ku ne li cihê xwe be jî efû bikin ez ê wan di sê perdika jî ji we re bêjim û xatirê xwe bixwazim. Elî dünya gelek pîs e. Keça mel'ûn îblîs e. Heçî tam bigire dünyayê Yeqîn axret diçe çkîse. Heçî dünyayê hejeke Bila sed bawar kitêb çêke Şev û rojê bi wezekê Wezayde çi berbayê. Serê bila hev qas xeber bê ev hate bîra min hinê dinê jî sal vêga birîne yani heqîqeten zatekî çiqas qeder mezin bûye yani ev dunya a wiha ye em ê tev ji vê derê neqil bibin herin Xwedê Teala xizmeta seyda ê emsalê seyda bigerin ji bonê Xwedê Xwedê Teala emsalê we zêde bike û em vê derê daîmî ji we re dua dikin em hêviya me rica me ji Allah Teala duayê me ji hev û dû re qebûl bike wellahî ku li vê derê em duayê ku ji hev re bikin Rebbê Îzzetê wî duayê zehftir qebûl dike gava ku em ji nefsa xwe re bikin. Em ji nefsa xwe re bikin em tenê ne, lê ku gava em ji ummetê re bikin, ji insana re bikin, em xêra insan û xêra misilmana teba dixwazin, ew çax Xwedê Teala bi me bê rehmê, înşallah duayê me ji hevdu re qebûl bike, bimînin xêr û xweşiyê de, emanetê Allah Teala bin. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hevalê Ömer Xoca Selama Xuda Selama Xuda rahmeta wî efwa wî serta wî be. Zêde delal ez dixwazim çend xeber ji te re bêjim ji bo sebrê çünkü heqîqeten Müslüman geleke Müslüman ra yeke kevrê bîna bî yani yeke kevra bî tev bigirî yani ji bo sarxitmiş nebî ji bo pişta wî xurt bibî. Çend nexwazim vî zemanî hindî ilim jî kêm bûye şeytan fesad zehf bûne a male bêserî çawa fazekî bêserî tu belkî gelekî muheqeq yê bişî. Yani insanê me vî zemanî jî Hindî mane bêserî gerçekten zehf vê dakirin, zehf xirab bû. Vêca ez ê mesela alimekî welê digo, digo eger ez fesadiya xelkê bikim, ez ya ciya xwe bikim. Çunku dayika min çêtir layiqê xêrê min e. Yani na mesela seydayê min evê xebera din te eger tu sebrê bikişînî xêra we ji te re ye. Yani ew aslında ne ku zararê dine te feyde dine te. Hani heqîqeten jî feyde dine ma. Eger mo karî wê sebrê bikişînî bêjin sebir acî ye ama sona wê xêra wê zehf e. Yani mo meyve wê dixwîn. Çünkü ev Enes ez Ebu Zer Gafarî ye dibêjî eger ez seba eger ez seba xelkê bikim ez ya ciya xwe bikim çünkü ciya min çêtir layıqê xêrê min e. Ma ez xêrê xwe bime ca min xerîb ez bime dayika xwe çêtir e. Heqîqeten ev ê xebera din eger bixwazin feydê seyda nekin geleke xebera ne nesîb. Eger xebera bine seydê kesinlikle zararê xwe dikin feydê anî heqîqetê de fayde feyde seyda dikin ne ku zarar ama bizanin. Aslında Müslümanê baş el müslimu men selime müslimune min lisani ve yedi. Yani Müslümanê baş ew e hem insan hem zimanê wî hem destê wî jî emîn. Eger mo newasa bî bizane îmana me kêmasî tê de heye. Yani Müslümanekî qenc gereke ne zimanê xwe ne destê xwe eziyetê kesî nekî. Eger bikî bizanî îmana wî zayîf. Yani îmana wî ne tam kamil e. Çünkü hakikaten kêmasiyên me zehf in seyda min. Em dixwazin hem tavsiya sebrê hev bikin, şiyetê baş hev bikin, hadisina atina cennetin diye. Mesela gava îtir yeke Êzidî hatibû digo Müslüman hemî kafir in. Digo Müslüman hemî kafir in. Oysa Müslümanekî heqîqî bî zarar nadi kesî. Carekî Xwedê bî Îmamê Malîk diçî xulbê rê da baranî tê rê da baran tê çî ber warê yekî Yahûdî çî xwedî ber diçî ber diwarê yekî Yahûdî heta dilan disekinî vêca dema diçî diwarê wî pişkê dilewitînî. Dema diwar dilewitînî diçî ba camî ve dîsa ev tê bîrê ya bêje çima huzûra Xwedê ama min diwarê wî camêrî lewitan dê ez herim helaliya xwe lê bixwazim nû gava herime camiyê. Tê destê xwe derî dî ji hal mezle ve gava dî biran lê hat ez çûm xwe da ber enîşka xaniyê te Piştî ku herî ez dixwazim ku min efû kî. Vêca me dema ev Îmam Malîk qarşiyê xwe da dît ne Misliman jî bû ev qenciya wî dît anî dem Misliman bû got ekê Mislimanî wisa bû demek tişkî zaf xweş e. Heqîqeten Misliman mo qenciyê dikarî hevalê xwe ne ku xirabiyê. Niha eger qasî mo qencî dikarî xelkê esîr bikî xebera mo nikarî. Tu siwar zulmiyê mo nikarî. Hema tu kelîmeke xweş karî xelkê biniçî. Çünkü dibêjin xatirê qehwekê 40 sal. Yani hakikaten ev atasözlük gotine. Xatirê qehwekê 40 sal yani di qehwekê bî camêrekî heta 40 sala te têgan. Pêca hakikaten mo qenciyê çêtir dikarî xelkê esîr bigirî ne ku xerabiyê. Pêca ev insanê navê nexweş dibêjin ev zaten bila bine insan insanê te xwe bila xwe. Ev tu feydê nadî wa sadece zarar e. Yani sime kêm jî nakî. Çünkü hakikaten mesela ev gava dî seyda Xwedê jê razî bî got mesela Hazreti Ebu Bekir ber binkê ev Yahudî xwe pikirin Hazreti Ebu Bekir ev zaten İmam İmam Gazali Xwedê jê razî bî ya Ulumuddin Nûdê de bahset kî yani dînî. Ayrıca Hazreti Hüseyin jî aynı wê kitabê de bahset kî bêjî yekî xwe lafê nexweş gotin Hazreti Hüseyin. Yani hakikaten hindî wer tiştên nexweş gotin yekî hêdî hew îdare kir çû cem Hazreti Hüseyin got Hüseyin dê filan kes heqê te de wisa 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 got. Dema wisa got Hazreti Hüseyin destê xwe avête tepsîkê tecrîtê de xurme kir çû destê xwe deriyê wî da halala dema camêr ew dît ma şaş wa neviyê peygamber torunê peygamber te xêr e û di hal û mezle musah kiriye tiştî welê heqê min de gotine te hene xêrê xwe yê dane min min ji bo wê qenciya te ha xwe meşterayîne. Heqîqeten mo karî welê sabirlî bî tişkî zehf baş e. Ji hem heqîqeten zehf serhed diçin em zehf serhed diçin em carna belkî xwe henda dikin. Lê belê ez dixwazim em sabirlî bin Xwedê Teala sona me xêr bike. Belê rast aynen ha. İnşallah em sabir dikin lê yani halo vêya ku min nîşan da min xwest ku yani xelk bila ji xwe re bibînin pêvana çi mal in. Yani tabii malme bu xetayê wan jî derke ji wan re bijî. Eger bu xetayê wan ji wan re nebêjî ew wê wê hemaqiya xwe wê çepeliya xwe huner san dikin. Yani dikin em tişkî zehf baş dikin. Oysa tişkî zehf pîs dikin eger bizaniyana. Heyata xwe de tişt nedikirin. Ve maluma nexwazim bêbav welê ye tiştî miş kiribin welê tên. Ya da bêbav bêserî berdabin welê tên. Yani geleke mo hewşeke xwe hebî eger mo baximê nediyê mo qistirîn nav derdikevin. Zarokê mo ji wesa ne eger mo goyê xwe nediyê mo ji wan nemînî daînî welê dimina çapal dibine mîkrob dibine bela zîna insana. Uça sêdayê min xêra xwe dixwazim me ji daha bikî. Xwedê Teala sebrê tev da bidî me û cennet û fîrdevs bî nexsîbê me. Çunkî cennet ne tiştekî erzanî ye. Cennet tiştekî wisa ye tu çavî nedîtiye, tu guhî seh nekiriye. Ji bo derke wisa mo bistînî dibe mo pişkê pêşê. Dibe ji dehlayî werê ser mo. Bizane bütün me peygamber eziyet dîtiye. Bütün me peygamber eziyet dîtiye. Heta Hazretî Sileymanî en saltanata wî xweş cihê wî xweş ew jî bû ew jî gelek dera eziyet dîtiye. Yani ne mümkün e insanekî hatî dünyayê bê zehmetî jê çoy. Bija em dixwazin em sabırlî bin heta sona dawiyê heft xwezî wî insanekî yê kelêmeya wî ya dawiyê bibî la ilahe illa Muhammed Resulullah. Çünkü hadîsa de bêjî bêjî insanekî kelîma wî ya dawiyê bî la ilahe illah dexele ceneh. Aynı hadîs Xwedê jê razî bî İmam Nevewî kitaba xwe Riyad Salihîn de gotiye men kana axirî kelamîhî la ilahe illah dexele cenneh bêjî. Beca tabi iman şert e. İman tine bî boş e. Divê her şey ewlî iman. İman tine bî ez bawer nakim ev kelîme jî bî nefs Çünkü niyet Xwedê Teala goya niyeta mo dîmo. Yani hin hene ser doşeka xwe jî dimirin Xwedê Teala we digerîne şehîd. Çünkü niyeta we şehîdbûn hebû. Xwedê Teala goya niyetê dîmo cana. Pişa eger niyeta me tişkî wisa hebî belkî izna Xwedê wê hingê jî mora tî sehl rehet mo bêjî la ilahe illa la ilahe Resulullah. Pişa Xwedê Teala son kelîma me tî la ilahe illa Muhammed Resulullah me bike insanê seîd ne ku insanê qebîh pîs çapal. Pişa Xwedê Teala sebrê dî me tevda xêra xwe me re daa bike. Tu jî dikarî tavsiye nan bikî eger tiştê tu ji min re bêjî hebin tu dikarî bêjî. Na Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê dê bavê te. Tu nî siparî Xweda birayê delal. Na Xwedê ji te razî bê rehma Xwedê. Em kêdî bêne weşana zindî. Wala wa êdî ez baş nas nakim. A newêrim wa êdî bênim. Allah. Mirza yani nikarim kamera ji te re bişînim de ka tu kamerayê bişîne. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Erê erê. Kam dîsa bêjin çend hebayeta. Dîsa Rabbê alemê wiha dibêje bê weleqed arselna min qablike fî şi'il ewwelîn. Di nav wan komê însana di nav wan qewmê berê de jî me Resûl şiyandine beriya te. Yani ya Muhammed beriya te di nav hemû qewmê berê derbasbûyî de me pêxember şiyandine. Yani ti qewmekî ti komek însan komelek ku bê pêxember bê Resûl derbas bûbê nîne yani illa hatiye. Û ma yatî min resûlin îlla kanû bihî yestazîûn. Û çi resûlê ku me şandî îlla henek û tinazê xwe pê kirina. Wa ma yatî min resûlin ti resûlek ji wa qewmê bihûrî re nehatiya îlla kanû bihî yestazîûn. Îlla çiqa ku resûl hatiya henekê xwe û tinazê xwe pê kirina. Yanî resûlekî ku hatibê û qewmê wî qedr û qîmetê wî girtibin û xatirê wî û rêz û îhtîram jê re girtibin newlo ya îlla henekê xwe pê kirina. Yanî. Yê ku îman pê neanîne zengînê wa, girê wa, serokê wa, mezinê wa, pêşîvanê wa henekê xwe pê kirina, li hember wî rabûne, ez ê tu îşkence lê kirina û yê ku ewil îmanê bi pêxembera tênin jî însanê feqîr, belengaz, şerpeza. Yanî ji ewil de ev sunnetullah a. Qanûna Allah Teala ev a ku ewil yê ku îmanê bi pêxembera tênin însanê feqîr û belengaz û şerpeze ne. Yanî ji heqiyê re evanê zengîn, rêveber, giregir, pêşîvanê wan teslîm nabin. Lewra ew zengîniya wan, ew qiraliyeta wan li ser heramiyê, li ser zulmê ava bûye. Ê wextê ku îmanê bi wî pêxemberî bênin, nikarin wê zulma xwe dewam bikin, êdî îmanê nayênin. Ha kezalike neslukuhu fi qulubil mucrimîne. Em vê Qur'anê ha halo dikine qelbê mucrima de ê vanê xirab de la yu'minune bihi îmanê pê nayênin û weqed xelet sunnetul ewwelîn û sunneta wayê berê derbas bûye. Yanî Ê berê bê me çi aniye serê wana, em ê eynî wilo ênne serê vayê niha jî. Erê. Dibê wa kezalîke eynî wilo di ayeteke dinê de Rabbê Alemê dibêje Cealne li kulî nebiyyin eduwen. Me ji her nebiyekî re neyar çêkiriye. Yanî pêxemberekî bê neyar derbas nebûye. Her pêxemberê ku hatiye île neyarê wî hene. Çima ma ayeta dibêjin? Çima va dibêjin? Yanî kesê ku diriya pêxembera de jî bimeşê wê xelk bibine neyarê wî, wê neyarê wî hebin. Ve kezalike cealne li kulî nebiyyin eduwen. Ji her pêxemberekî re me neyar çêkirina. Naxwe ê ku mîrasa pêxembera hilgirê ser milê xwe diriya pêxembera de bimeşê yanî teblîga Îslamê bike bê sansor, bê meqes, bê embargo. Wê neyarê wî jî hebin. Alimekî ku neyarê wî nebin, mane wê ew e ku ew alim gelek tişta tewîzê dide ji ayet û hedîsan. Yanî ey alimo, ey mala, ey şêx, yaw çima xelk ji te aciz nabin? Rêveber, yöneticî, dewlet, serok, mezin, zengîn, qral, padîşah çima ji te aciz nabin? Naxwe meselekek heye. Ya got heqîqî riya xwe bimeşênê taxût divê ku ji te aciz bibin. Ara te û taxûta xweş bê mane wê ew e ku tu tewîzê didê. Te hinek ayet meqes kirine, te veşartine, te sansor kirine, te embargo daniye ser. Naxwe kesê ku di riya pêxembera de bimeşê wê neyarê wî jî hebin. Me neyar çêkirina Însî wel cinnî. Ew neyar got şeytanê însî û şeytanê cinnî. Yanî hinek şeytanê cin û şeytanê îns dibine neyarê wî pêxemberî. Êna xwe ê got şopa pêxembera de jî bimeşê wê neyarê wî hebin. Belê. Îro evanê got xeber me bera bi me dikin û ji me adizin. Helbet Em tiştine ne li hesabê wa dibêjin kî ku vê neyartî û dijminayiyê me re dikin. Eger me li hesabê wa xeber dabana kêfa wa wê hatane ji me re lê îdî hingî tewîz ji dîn çêdibû. Tamam. Yuhî ba'dhum île ba'dhin zuxrufel qewlî. Hinek ji van şeytana gotinê wilo avzêrî, gotinê xemlandî, zahirxweşik lê batin qebîh ji vre wehî dikin xurûren hevdû dixapênin. Ya divê laîqliq, divê demokrasî, divê heq, maf, hiqûq vir ha. Ya Bi va nava însan heqlerî, azadî, ozgurluk, jin, mafê jinê, nida mafê ya vir ha, evane hemû vir in. Ya were edalet û maf û hiqûq hemû di îslamê de ye. Ne ewcê te herê bi laîqliqê, bi demokrasiyê, her kes ozgurluk, eşitlik, edalet, maf, hiqûq evane te vir in, vir. Di va sîstema de nîne, nîne. Di qanûna Allah Teala de edalet heye, huzûr heye, xweşî heye. Welew şaa rabbuke ma fealuhu. Ager Rabbê te xwestane ev tişt nedikirin. Fezerhum ve ma yefterun. Ya Muhammed dev ji wan îftîrayê wa berda. Tamam. Dîsa Rabbê alemê di ayeteke dinê de wiha kerem dike dibê ya ma'şerel cinnî wel insî. Ey ma'şera cin û insana. Ey koma cin û însana! Elem ye'tikum rusulun minkum Ma hinek resûl ji we nehatine ji we re? Ma resûl ji we re nehatin? Got ew resûl yequssûne aleykum ayatî Ayetê min ji we re qisse bikin, bixwênin. Ve yunzîrûnekum lîqaa yewmîkum haza û we ji leqayîhatina vê rojê we hişyar bikin we bitirsênin. Dema Resûl ji we re nehatin ey cin û însan nû. Qalû yê bêjin şehîdna ala enfusîna. Yê bê wela em şahid in ser nefsa xwe yanî hatin. Ve gerrethumul heyatu dunya heyata dunyayê wa xapand. Ve şehîdû ala enfusîhim. Şahdebûn ser nefsa xwe didin, got ennehum kanû kafirîn. Ew bi xwe wê bibine şahid, wê bê welam kafir bûn. Yanî me ew pêxember me red kirin, me înkar kirin. Ha zalike en lem yekun rabbuke muhlikel qura bi zulmin we ehluha gafilun. Got ehlê gundekî gafil bin, yanî pêxember ji wan re nehatibin bi sebeb zulma wî qewmî Allah Teala wan nabê hilakî. Lê gava pêxember şiyandin û ew pêxember qebûl nekirin, aydî wê nûka Allah Teala wa hişyar bike. Yani ya mesela mesela yekî navê xwe daniye serbest mala. Heyra mesela Ew ê got te navê wî li xwe daniya û te fotrafî wî profîl kiriye însanekî fehşê çepelê bêedeb û bêheya. Me de navê xwe daniye mala. A evanê halo sixtekar in ha. Em tên vê derê weaza dikin ji me re dibê mala. Bê çi îşê te li vir heye tu tu xelkê dixapênî û nizanim çi û tu dîn tîcaretî dikê. Ya ha vaye ê got dîn tîcaretî dikin ha vaye serbest mala ew û çend hebê weke wî navê malatiyê li xwe danîne û fehşatî û çepeliyê dikin. Ha ewana ne malane, cahil in, soyterî ne, psîkopat in, fehş û çepel û bêedeb û bêheya ne. Mezina navê malatiyê li xwe danîne û fehşatî û çepeliya xwe dikin. A ji wan re tiştekî bêjin. Gelê temaşevan ez ê weşanê bigirim. Naberekê bidimê demên xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.